شێوازێ نەمەرکەزیە حکمڕانیە ئێکە جوان سیستەمە نیداریên dikevne çarçûvê wan bi namayên demokrasiyet li ser tête avakirin, bi timamî hevdî jî şêwazê hukmraniya navendî merkezî ye. Pênaseya sîstemê nemerkezî dabeşkirina desalata ye bi şêwê fireîdarî di sîstemê hukmraniya dewletê de. Ulgurî wî sîstemî porosa veguhastina sercem desalata ye. Cêbecêkirin, aborî, yasadan ji astê îdariyê bilind bû astê xwarê. Sîstemê nemerkezî çendîn şêwazan bi xwe vedgirît û êk ji wan şêwazan nemerkeziya cugirafî ye. Di vî şêwazê hukmraniyê de desalat di navbera parêzgeh û herêmên dewletê de têne dabeşkirin û vî şêwazî taybetmendiyên xwe yên heyn û ew desalata bi wê civatê têne dan. Ew ji lay xelkî ve tête hilbijartin û civatê mafiyê hey biryara bidet û bûdca bêdivî bû kar û projeyên geştî û xizmetguzarî di sinûrê parêzgehê û yekeyên îdariyên di sinûrê parêzgehê de danît. Sîstemê nemerkezî bû pirêvebirin û îdaredanê çendîn xal û layînên îcabî hene û êk ji wan jî rêgirî tête kirin lê takrawiyê di desalatê de. Biryar bi hevpêşkî di navbera hikûmeta navendî û rêveberiya xweser de têne dan. Sanahîkirina kar û rêkar û pêrabûnan, xurtkirina êketiya nîştîmanî, beşdarî pêkirina welatiyên parêzgehê di projeyên geşepêdanê de ev çende dibîte fakterê sivêkirina barê rêveberiyên astê bilind. Li goreyê sîstemê nemerkezî karên welatiyan û projeyên xizmetguzarî bilez û bi kwalîtiyeka baştir têne encam dan. Hevkariyeka baştir di navbera damûdezgehên dewletê de têne kirin. Astê damûdezgehên hikûmî di çarçûvê sîstemên nemerkezî de baştir lê têt û şiyan û şerazebûn berev pêş veçin. Dahatê sercem jê derên saman û pareyê di sinûrê yekiya îdariya nemerkezî de dimînît û behra xelkî jê mûçe û bûdceyê jê tête rakirin û diravê zêde bû gencîna dewletê tête rawanekirin.